ev çîroka kayu ya himbuna patena weşayê ye. Ev çîrok jî heman wek îro di rojeke zivistanê de derbastı be. Kayu kengî bi dê û bavê xwe re li maçekê hokeya qeşayê temaşe bike, daxwaza şematoka patenê dihat wî. Ji bo wî bavê wî li baxçeyê paş pîsta qeşayê ya şematokê çêkiribû û ji kayu re cotek paten standibû. Derba xwe lê xist û jim war. Ez jî dixwazim bikim dîstikvanê hokeya qeşayê. باشه li devê pêşiye tu hînê patenê bibî. Ez di dinyê patenvanê herî bilezim. Binêr dayê mêrî ket. Naxwe ez ê bi şampiyonekî dinya re patenê bişemitinim ev nuwaze ye. Dedît, di nêzde tu yê jî wisa xwe bişimitînî. Tamam. Tiştî ku divê tu pêşî hîn bibî sekna li piya ye. Kayu fem kiribû ku şematoka patenê qasî ku lê difikirî ne hêsane. Dayê. Dayê. Wî kayu. Ku tu bi vêya bigirî, tu yê hîn hêsan bişemitî. Hadi canê min, tu ji bo patenê amade yî. Ez êdî naxwazim bi patenê bişemitim bavo, pir zor e. Ez jî dizanim ne hêsan e. Lê ji ber ku te ceriban bi te serbilindim. Hadî dîsa biceribînê. Ji ber ku her tim diket kayu westiya bû. Lê dîsa jî dixwest bi bavê xwe re carek din jî biceribîne. Dixwazim dîsa biceribînim. Aferin ji re. Baş tu çek Kayu. Da. Binêr bavo, dişemitim. Li min binêrin. Ma tu başî kayu. Kayu, tu dişemitî. Tu bi rastî jî dişemitî. Binêr dayê, êdî dikarim bişemitim. Gelo kesên dixwazin kakayê ve xwe nene. Piştî ku çend caran ket, kayu êdî hîn bibû ku li ser patenê li piya bisekine lê... Dayê, baba. Erê canê min. Bawerim tu yê ders adin da fetûkan hîn bibî. Başê jî divê em ji te re çoyê hokeya qeşayê bistînin. Tu çi dibêjî? Çoyê hokeya qeşayê. Beşî. Ev çîroka kayu ya ku ev kalê xwe bi hev re diçin parkê ye. Li wê derê rastî zarokekî jê hez nake û lê difikire ku wê jî hez neketî.